Ji ber çav FM, dem baş şopînerên hêja. Piştî ku bi rejîma Sûrî re civiya, Encûmena Sûriya Demokratîk dibêje ku komîtene hatin pêkanîn ji bo pêşvebirina danûstandina û guftûgoyan ji bo çareserkirina kêşeyên daliqandî. Kuştî û birîndar di nav komên opozisyona Sûrî de yên girêdayî bi Tirkiyê ve dema ku hewl didan ku mayîneke zemînî vekin. Hatiyên ku ji Ghûtaya Şamê hatine Efrînê derdikevin xwepêşandanekê û daxwaz dikin ku wan vegirînin welatê wan. Artêşa Tirk û komên pê ve girêdayî bi hezaran daran li gundê Soxanekê li devera Şêrawat şewtînin. Şaredariya Hilwa li bajarê Tirbespiyê çend projeyên xizmetguzarî pêk tîne di warê av û avrîjiya tenduristî û çêkirina riyan de. Wezîrê Derve yê Amerîkî James Mattis dibêje ku Amerîka ne bi dûketina guhertina rejîma Îranî dike û ne jî guhertina wî, lê ew dixwaze ku Îran helwest û kiryarên xwe biguhere. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres ji civaka navdewletî daxwaza yekrîziyê dike ji bo bidawîkirina tundûtûjiyê li Sûriyê. Netewên Yekbûyî dibêje ku ji destpêka hî sal de 1500 koçber di Derya Spî de bin av bûne. Rûsya di Encûmena Ewlekariyê de Ji dewletên mezin dixwaze ku alîkar bin di nû avakirina Sûriyê de. Brîtanya veguhastina zanyariyên çekdarên Brîtanî ji Amerîkî re radiwestîne ji tirsa dervekirina wan. Almanya navendeke penaberî û koçandinê li wîlayeta Bavarya vedike. Bultena nûçeyên kurdî bi dawî hat, bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.